Kelekela niqriyê li ser agir e. Li dora wê zarok kom dibin û ji kêfa re govendê digerînin. Danûka jin em tên ji xwe re dixwin, em kêf dikin. Kelandina danûkan rêwrismeke kevnarê ye û pir li nava kurdan belav e. Lê belê di kêliya kelandinê de her kes, bi taybet zarok li benda bidestxistina para xwe ne. Dixwin ji ber xweş e kêfa wan jê tê. Dibin ji ehlê xwe jî ew jî dixwin, ehlê wan jî ji pêr dixwin. Dayik jî wekî hostayên wê têne naskirin ku ji pêşî heta dawî di bin çavdêriya wan de ye. Piştre wan hiş dikin, dihêrin û savarê û gelek cûreyên din jê derdixin. Tiştê bav û kala bi rastî çiqasî meriv vegerê gelkî xweş e. Îro va ev zarokê di vê hera miftî de nêzîkî çand û hunerê de bi rastî îro çiqasî kêf û xweş in. Giraştinê sênîkê xwe gihatinê danûka. Belkî hinek ji wan ev tiştana nedîtin ev zarokane. Ji ber evana tiştê kevnare ne em dixwazin em bi hêvî ne çi tiştê me nî kevnare hebin givegerin. Vê carê em li pêşiya Navenda Çand û Hunerê ya bajarê Hesekê ne ku van danûkan dikelînin û bi saya wê Ev kombûn li vir çêbûye. Bi gotina wan armanc ji vê gavê xwedîderketina li çanda xwe ye. Hedefa me jî ku em bixwazin li taxê berfireh li bajar û di riya ragihandinan were belakirin. Li ser asta herêmê ku em karibin carekî din vê çandê nû bikin. Birxul jê derdiket yan em bêjin girar, birxul jî bi erebî bû savar. Ev ev hemû jê derdiketin sindikê kutilka jê derdiket tiştê tê bîra min mamûniyê jê dihat çêkirin. Yanî di zaroktiya xwe jî di gelek bîranînê me li ser wê hene. Niha jî yanî xwesteka me jê ev bû ku ev ya piçekî bela bibe di herêmê de. Gelek malbat li ser destê xwe savar û pêdeviyên zivistanê peyda dikin. Nexasim ku piştî kelandina danûkan ew li ser Banekî yan qadeke fireh radixin heta ku zuha bibin. Dê piştre bibin aş û gelek cûreyên xwarinê jê dabîn bikin.